Hunermendê me yê delal û navdar Ciwan Haco li Kurdistanê ye. Îro Serokwezîrê Kurdistanê Mesrûr Barzanî pêşwaziya Ciwan Haco kir. Serokwezîr Mesrûr Barzanî di wê hevdîtinê de bal kişande ser rola Ciwan Haco ya niştimanî di warê pêşxistin û parastina hunera Kurdî de. Barzanî ji hunermendê Kurd Ciwan Haco re hêviya serkeftinê kir. Ciwan Haco li her çar perçeyên Kurdistanê û li derve gelekî naskirî, gelekî navdar e, xwediyê stayleke taybet ya muzîkê ye, ji xeynî muzîkê jî bi helwesta xwe ya niştimanî tê naskirin. Mala we ava we temaşe kir heta sibe saet 7 bimînin di xweşiyê de xatirê we.